Pakistani fîrokek ket 107 kesan canê xwe ji dest dan. Fîrokeke hêla esmanî ya Pakistanê ku 107 rêwî têdebûn li nêzîkî fîrokxaneya Karachî ket xwarê. Şaredarê Karachiyê jî ragihand ku hemû rêwiyên di wê fîrokeyê de canê xwe ji dest dane. Hêla esmanî ya Pakistanê ragihand ev fîroke ji Lahûrê diçû bo Karachî û di dema daketinê de li nêzîkî fîrokxaneya Karachî ketiye xwarê. Ew fîroke bi ser yek ji taxên bajarê Karachiyê de li nêzîkî fîrokxaneya ketiye xwarê û heta niha sedema têkçûn û ketina wê fîrokeyê diyar nîne û lêkolîn derbarê bûyerê de hatiye destpêkirin. Şaredarê Karachiyê derbarê bûyerê de daxuyaniyek belav kir û ragihand tu kes ji wê bûyerê rizgar nebûye. Û rêwî û xebatkarên di fîrokeyê de canê xwe ji dest dane ku bi giştî 107 kes di wê fîrokeyê de bûn. Her li gor zanyariyan ji ber ketina wê fîrokeyê bi ser taxeke de hejmareke zêde ya xaniyan li wê taxê ziyaneke mezin gihiştiye. Ketina wê fîrokeyê di demeke de ya ku çend roja geştên esmanî li Pakistanê dest pê kiriye ku pêştir li ber vîrusa koronayê hatibû rewestandin.